Bismillahirrahmanirrahim. Jmenebihata Hacer-i Esqelani. Peygamber-i Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gotiye: Du xeslet hene jwan xesleta çêtir tiştek tune, îmana bi Xwedê û feyde bidin mislimanan. Ji şirkê û zarar bidin mislimana xirabtir jî ti tiştek tune. Peygamber-i Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem gotiye: Ji bo we hewceyê ku hûn li meclîsa aliman rûnên û godariya hukemayan bikin. Xwedê Teala çawa erdê bi ava baranê şîn dike, aynî wisa qelbên mirî jî bi nûra hikmeta xwe şîn dike, hidayetê dide. Ji Ewbekrê Siddiq radiyallahu anh: Kî bêzadê axiretê bikeve qebrê, çawa bê gemî bikeve behrê. Ji Ömer radiyallahu anh: Şerefa dinyayê bi mal e, izzet û şerefa axiretê jî bi karê qenc e. Ji Osman radiyallahu anh: Xema ji bo dinyayê zulûmat û tarîtî ye, xema ji bo axiretê nûra di qelb de ye. Ji Alî radiyallahu anh: Yê taleba ilmê bike xwastina wî cennet e, yê daxwaza heramiyê bike daxwaza wî cehennem e. Ji Süfyanê Sewrî radiyallahu anh: Hêvî heye ku gunehên ji şehwetê werin efûkirin, hêvî tune ku gunehên ji mezinayiyê û ji kibrê werin bexşandin.